Vê sedsala we û a radiya we tev de pîroz bû, a alemê gişî pîroz bû, a miletê Kurd tev di pîroz bê. Înşallah salek nuh bi ser me dibê bi xêr û bi silametî û bi aşîtî û bi gelekî serkeftin. Înşallah sewta we sewta heq e. Adeten dibê kelîmet xurtir ji derbê risas. Kelimeta heq yanî reca min ji we heye kelimeta heq bê gotin, kelimeta rast bê gotin, waqeekî ge we dît ya we şope kir ge heqaiq hûn derxin. Radiya we heya anuka gelekî sewta heq û gelekî baş e û gelekî alim jê razî ne. Înşallah hîn hûn xwe pêştir bibin û hîn kewadirê we kadirê we baş in. Hîn hûn baştir bikin û hîn hûn yanî sewta heqiyê xwanê bikin. Ji ber ku hûn çavê alimê ew wek bê kebda di hundirê alimê de hûn in. Hûn wê kebdê derdixin û pêş ya mesûla, pêş ya misan rêberiyê hûn xwanê dikin. Reca me ji we heyî bêtir ku hûn xwe bê kewadirê xwe xurttir bikin û zanetir bikin. Însanî yanî ê kifi. Hûn têxin ciyê mesûliyetê ji bo ku vê mesûliyetiya kelîmetê rahêjê. Ji ber ji ber kelîmeta heq ya ma şehîd ketinê ya ma însana ezab dîtiyê kelîmeta heq wek derbêyê ge xuta ge derdikeve weqak di dilê însan heye. Lil kelîmetî weqatun fîl qelb û awe jî hûn jî xwediyê vê kelîmeyê. Ez Esmet im ji Dirbêsiyê im. Dikana Simanê li cem min e. Îsal radiya me ez ketim bawerîkê çêtir sala derbas bû. Îsal baş bû. Kêmaniyê radyoyê hen îja em nabên giş kêmanî, kêmanî hinek tê de hene. Yanî ana ez bî emrê mezin carna ez dixwazim li strankê guhdarî bikim, stranê xwe yê kevin me dixwestin ê bav û kala me dixwestin. Ew jî hek tiştî wek wan tişta heba baş dibû. Carna em benda exbara dibîn. Exbarê me û baweriya me bi Facebooka nayê, baweriya me bi înterneta nayê, baweriya me bi radya me dihat. Me li radya xwe em guhdarî dikin, em dizanin ê bajara me yê, ê Rojava yanî di Rojava de gelek exbarê me li cem me va. Di înternetê de dikeve bawer bike di înternet ne mezbût derdikeve. Kêmanî derdixin û carna zêde dikin û teb'a ev tişt gijî tune bû. Tiştnî hin carna kitêbnî hin di radya tê gotin çîrokê kevin hebin tê gotin bibê bê gotin gelkî baş e. Em bi hacetî wan çîrokan jî û ji xwe stranê me pir xweş in. Stranê ê vî vî wextî ye. Em ê me jî em dixwazin em dawa heqê xwe dikin, em dawa îxtiyarbûna xwe jî dikin, emrê xwe mezin dikin. Stranê me jî kevin jî hebana ew jî wê gelkî baş ba. Û bi xêr û silamet sala bê înşallah wê pêşketinayê bêtir bû çêtir be. Navê min Ferhad e, ez ji gundewarê Dirbêsiyê ji gundê Salihiyê me. Serî de em radya Dirbêsiyê FM spas dikin û em lê pîroz dikin salvegera wê. Ev radyo ji me re pir bi sûd e. Gelek cara ev radyo hatî mala me. Di riya vê radyoyê re me dengê xwe gihandî milet û û gelek bernameyê vê radyoyê ê xweş hene wek bernamcê awaz û strana. Ez di riya wî programî re silavê xwe dişînim ji hevalanê xwe re û di riya radya we re ez silavê xwe digihînim qesd û dem dema aşîtiyê ye û silav û rêz. Radyo xweş e û ez bernamceyê radyo hez dikim û lê guhdarî dikim û radyo xweş e gelkî. Bernamcê wan ji zarokan jî xweş e. Gelkî ji wan hez dikim saeta wan xweş be. Ez sersala Radya FM ê Dirbêsiyê pîroz dikim û înşallah umrê we ji wilo her her dirêjtir bike û her her pêştir bikeve. Fe'len ez gelkî spaziya we dikim saeta we wê gelkî xweş be. Win gelkî fezeandin yanî gorî em dibînin hûn dadikevin sûkê hûn gelkî xweş dikin. Teban hûn meşaklê ev milet gişî. Hûn bela dikin, hûn ser radyo derdixin û ev alem û ev dinya giş hûn muqabela hûn bar dikin. Çi yek êşek wî hebe hûn dibêjin. Yanî ev radyo dengê milet e, dengê şebê yî. Yanî ez sersala we pîroz dikim û gelkî saeta we xweş bû. Ez dixwazim bêtir Yanî hûn pêş bikevin û her her hûn bêtir sal bi sal tiştên neh hûn ji me re derxin û bêtir xurt bibin. We sersala we pîroz dikim. Em spasiya Radyo Dirbêsiyê fêm dikin ser ev bernamecê ku pê radibin ev exbarê han em li wê guhdarî dikin her sibeha û saeta wan xweş be û bi rastî gelekî baş e ji me ê ji mal ji gişî re em karin ji bêjin meselen ji ê vê siyara re fêde jê dikin ev ê li dikanê xwe radyo wan hebe ew jê fêde dikin ê telîfonê wan hebe ew jê fêde dikin. Wela bi rastî em gelekî vê qenata a radyo em gelekî pê kêfxweş in.